Gelê Îsraêl ji Misrê derket, lê zû kir pitpit û ji Mûsa re got, Te em anîn çolê ku em bimirin! Ne av û ne jî nanê me heye. Xwedê li gor rehma xwe ya mezin ji latê av ji wan re deranî û got, Ez ê ji ezmên nên bidim we, her sibe zû hûn rabin û bicivînin. Xwedê wisa kir û gel navê wî nanî kir Manna. Hingê gel gihîşt çola Sînayê û li ber çiyayekî konê xwe danî. Rojekê li ser çiyê bû brûsk û gurînî, dengekî boriyê yê bilind ji ewrekî tarî dihat û xof û tirs ketibû dilê gel. Çiya dilerizî çimkî Xudan di nav êgir de hatibû xwar. Xudan Mûsa gazî serê çiyê kir û ji bo gel emir dan wî û got, Ez Xudan Xwedayê te me. Min tu ji Misrê, ji mala koletiyê deranî. Xwedê ev deh emir li ser du ferşan nivîsî û got, Ji bilî min bila tu xwedayên te nebin. Ji xwe re potan çêneke û li ber wan xwe netewîne. Navê Xudan Xwedayê xwe badîhewa neyne ser devê xwe. Bila roja şemiyê li bîra te be da ku ji te re pîroz be. Qedrê dê û bavê xwe bigire. Nekuje. Zinayê neke. Nedize. Şahidiya derawîn neke. Çavê xwe neavêje mala tu kesî, ne jina wî û ne jî tu tiştê wî. Bi van emran Xwedê pîvana pîroziyê danî lê di şikandina wan de Tiştê ku diviya bikin jî ji wan re got. Wî got gorîgehekê çêkin û ji min re li ser wê goriyan bidin û ez ê we pîroz bikim. Xwîn wê gunehên we binixumîne û ez ê li we bibihûrim.